Ez Silopya hatîne. Em bi dayikên aşîtiyê nîn. Em ji bo aşîtiyê hatîne. Em dixwazî aşîtî çêbe. Mezel tevayî tevayî dinyayê aşîtî serî de em dixwazî serî de Tirkiye. Em aşîtiyê dixwazî. Çingî ew serokê aşîtî xwestî me re gotî bila aşîtî bê hêdî ti dayikî negirî. Ti ciwan jiyana xwe ji dest nede, hêstirê çavê dayika hêdî nerije. Em ji pey wê gotina serokatiyê em aşîtiyê dixwazî, em dibêjî bila hêdî ti dayik negirî. Em ne li hemberanî em ne li hemberanî kuştina eskeranî, em li ne dixwazî esker bê kuştin, ne polîs bê kuştin, ne ciwan bên Kuştin tik em dayikî em kuştinê naxwazî em barişê dixwazî em bejidî bila ew ji gavik barişê bavêje hegî mihûv gotina xwe got divê mihûv pê gotina xwe bit mihûv pê mesela te di îro serî de wal meclisê got bila bariş çêbi bila bêne Sê de baxivin, bila bêje em ji aşîtiyê dixwazî. Serokê gelê Kurd li binê wê zêndanê de nêva çar dîwara de darê tarî bariş xwest, gava barişê avêt hem jê wî hem jê tevgera wî. Bariş xwest gav avêtin lê hêja Hêja ne meclisê ne gere ne meclisê ne cumhurbaşkaniyê ne keşwa hê gavên aşîtiyê navatiye gav nehatiye avêtin em dixwazî bila gavên aşîtiyê bixwaze em îro ji bo barişê hatîne vê dê. Em dayik hemî li vê de kom bîne konferansa xwe daxînî em ji bo barişê hatîne Dengê xwe ji barişê re ji aşîtiyê re bilind bikîn. Hatine em dayikê aşîtiyê ne. Em barişê dixwazin. Em serokê xwe nav xwe dixwazin. Em şev bera delîl hefsiyê me veke hefsiyê me derkevin. Bera be zarokê me bên kuştinê. Bera vê xwînê bisegnênin. O her bijî ji me re o bijî serok Apo bijî serok Apo o her bijî ji Kurdistanê re o em Kurd in o em Kurd in. Ji bo Sûrêcê em niha di pêvajoyeke de ne. Em dixwazin ku xwe şerê. Em dixwazin hem ji aliyê Kurda ve hem ji aliyê Tirka ve bimeşê. Weke bira destê xwe bidine hev. Ev herê sêrî barişeke xweş çê bibê, aşîtîke xweş were ser vê axê. Em tev de weke bira pev re jiyan bikin. Ev xwe ev xwîn bisekinê, xwîn hew birijê. Ev gencê me ye ku me hene ehl dê û bavê xwe vegerin. Werin em vê dixwazin, em dixwazin ku pêşiya wê vebê, ev gecê me ye ku me hene li midê û bavê xwe vegerin, ê windakirîn jî em wa bibînin, hene ser tirbê wa, ê dîtirê ku xelkê ya cenazê wa li derve ne, em wa jî werinîn, devê girtîgeha vebê, evê nexweş ê dîtirê tev de derkevin, ev pêvajo xweş herê, em wê dixwazin weke dayika. Em dibên bariş, em ev surêj bariş, em dibên bariş. Hinek bi zimanê xwe qirêj naxwazin bariş çêbibe, galgala dikin, hêrîşî miletwa kiliyê me dikin, em vêna qebûl nakin, em dayik sibehê heya êvarê sikaka em bên bariş. Em bang Xwedê dikin bê bela ev xwîn bisekin û xwîn bi xwînê nayê şiştin, xwîn bi avê tê şiştin. Bela nekevin ber gunehê van gênca, van qîz û xorta, esker jî, polîs jî, ê gerîla jî. Çima wilo dikin dibê naxwazin bariş çêbibe. Em wan rexne dikin. Spas mala te ava. Em Cizîrê hatî, em ser navê Dayikê Aşîtiyê hatî, em barişê dixwazî, em aşîtiyê dixwazî. Me navê kuştinahî çêbe, me navê ti kes bê kuştin, me navê xwîn birişî. Em barişê dixwazî, em edaletê dixwazîm, em wekheviyê dixwazî. Em ezmanê xwe dixwazî, me divê ezmanê me serbest be, me kimlika xwe divê, me Azadiya xwe divê, me her tiştê xwe divê, em jî wey miletê, her miletê azadiya me em azad bibîn. Em ji vê bindestiyê vê bin vê qirêjiyê derkevî, em barişê dixwazî, em edaletê dixwazî. Me divê serokê me azad bibe, heta serokê me azad nebe em azad nabî. Serketin bij me hemiya re, Xwedê me hemiya ji bin vê zilmê derîne û em azadiya serok dixwazî heta serok azad nebe em azad nabî. Ev çi ye? Em dayikê aşîtiyê ne. Em ji bo aşîtiyê hatine vê dere. Ev sureca ku serokê me dest pê kiriye. Em dû gotina wî de ne. Heyanî ku em damla xwîna me hebe em dû aşîtiyê de ne. Wextê ku serokê me tek gargalkê bêje gelê Kurd hemû bi gargala wî dike. Bi telîmata wî dike serokê dinyayê hemî ne serokê Kurda tenê ye. Bila vêna baş zanibin tu kes nikarê wek wîna bike. Wextê bi tek kelîmakê qunsê telîmata wî hatin sîlehê xwe şewitandin. Wexta ku serok bêje bê hûn Kurd çi bikin em ê wê bikin. Bila çima ê dewletê miletê wî bi awî nake. Ne yanî cemhor başqanê, ne yanî başqanê Tirkî ye. Bila ew jî ê wî jî bi awî bikin tiştê bêje bila wek wî na bikin. Ê me em hemî bi dû serok de ne serokê dinyayê hemî ye ne serokê Kurda tenê ye. Serok ji dinyayê hemî re aşîtiyê dixwaze. Serok ji dinyayê hemî re dibê mezheb çi bê, dîn çi bê, însanetî însanetî ye, însan û îslam wek hev in. Serokê me dînê îslamê dajo. Wek dînê îslamê çilo me eshaba berê dajot, ew jî dînê îslamê a Quranê û a kitêbê dajo. Em jî bi dû wî de ne. Em bi dû rastiyê de ne. Heya ew serok ji wir dernekevê em ê ser niga bin û em ê tercîha xwe bidin ku em herin balê. Em dayikê aştiyê gerek em heme hemba serokê xwe. Yanî em dixwazin ew serok fîzîkî ji wir xelas bê û ji wir derkevê. Heya ew serok xelas nebê dayikê aştiyê rûnanin em dayikê aştiyê bi dû aştiyê de ne. Em dû rastiyê de ne ji her kesî re bila kes nemirê bila ev qirêj xelas bê ev şerê qirêj xelas bê bila îxanet ji ma nav me derkevê serok her tiştî zanê bê wê çi bibê wextê ku bi a serok nekin wê Tirkî xurxopan bibê. Bila vêna zanibin em dixwazin Tirkî xweş bibê. Em zanin de em dixwazin dewletê dinyayê hemî xweş bibin. Ne Tirkî tenê. Serok ji her kesî re dixwazê. Bila vêna baş zanibin heya serok bi fizîkî ji wir dernekevê em dayîk rûnanin. Em dû aşîtiyê de ne em dû edaletê de ne. Bila ew jî wek serok edaletê bikin. Ez spas dikim ji we re, hûn her re bin. Em dayik hemî me emrê xwe di vê rê de xilas kir. Me li pey serokê xwe serok yek tenê bû temamê dinyayê re kir ser piya. Heta serokê be em ê pey serok bin. Me rihê xwe, canê xwe, zarê xwe da oxira serok. Ji bo xatirê aşîtîkê mayînde, ji bo xatirê gelê Kurdê bi namûs yê ku xwe firotin bila dîsa ji dûrî me herin. Em wan naxwazin. Em dibên bila nexapin, bila Tirk dîsa eva çend heb bariş çêkin bi tev bila nexapin, bila bi Tirkan nexapin. Bila barişekê xweş çêkin, bila ev milet rehet be, her gune bi xatirê xwe. Wellahî em li Îstanbul hatine kongra ê dayikê aşîtî înşellah bite ser xêrê ser şahiyê Rebbil Alemînê mezin înşellah selhetekî edaletekî aşîtiyekî bîne vî miletê re ji vî miletê girtî re ji vî miletê Ku îro destê xwe dirêjî aşîtiyê kirine, ê barişê kirine. Çimkî bariş naçêbe, çiqat çi nexweşî, derd û kul jan çêdibe. Îca em ji ber wî em jî banga me bi tûmê dinyayê dayikan re jî dikin, silava hirmetê xwe jan re jî şeynin. Ev ê hane vî dîwanî jî xêrê Xwedê hane ser seran, ser çavan. Û em dawa aşîtiyê, xweşîtî dikin. Înşellah aşîtî, xweşîtî çêbe. Dema we xweş bî, nexweşiyê de roj baş. Tanê ber xwîna şehîda avdane. Û ez dibêjim heta em sax in jî ew şehîdê me werin jî ew nehêlin em em şehîdê xwe em ê bin em ê li dera bin heta em sax in em pey serokê me newê berdan em ê ew şev jî em ê şeva jî em ê em ê li kolana bin em naçine malê xwe. Aşîtiyê dixwaze, em barişê dixwazî, em dayikê aşîtiyê ne, em dibêjin xwe bidin destê me, destê xwe bidin yê Kurda. Wellahî ew destê xwe nedin hevala hemiyan dikî û ser çavan. Tirkiye ji milê Kurdistanê tevayî îro li vir berhevîne ez destê we maçî dikim, ez rêzdarî we silav dikim. Dayikên dilşewitî re. Serok Apo re, ji heps û zêndiyana re rê dike. Em ji Cizîra Bûta hatine. Em ji ser navê dayikên aşîtiyê hatine. Ez dayika Mehmet Tûncê du şehîdê, çar şehîdê min jî hene. Ez wê ew diyê jî wê dil êşê jî ez îro barişê dixwazim. Em dibêjin dilê me şewitê bila dilê ti dayik dîn neşewite. Me naxwehêtin. Em lazim e ew ji vê carê barişê dixwazin gelek dilê we ji rehmê bikeve li ber dilê we, dilê we li va dayika bişewite. Ez silamê xwe ji va dayika hemiya re kêşe serketin ya me ye. Îşallah, îşallah. Xwîna me bû şêna çi ti kurê me. Ez xêrhatina ew hevalên me yên bi tîmê Tirkiye li vê dê kom bîn, dayikên aşîtiyê, dayikên barişê, dayikên şehîda. Ez xêrhatina wa dikim ser sere û ser çava hatî. Ev barişa xwişk û biratiyê Me em dibêjîn, dayikê dibêjin bila ev barişa xwişk û biratiyê berdewam bike, bila li ser masî ev barişa he çêbe, bila pê qelemê çêbe, bila tang û top û teyarê wa bisekinin, xwîn bi xwînê paqij nabit. Ev barişa he çêbe feydê kurda jî tê de heye, yê tirka jî tê de heye. Bila bes hêstirê çavê kurda, dayikên kurda û dayikên tirka birijin. Em barişê dixwazî, em dayikê aşîtiyê ne. Tim û daîm dayîk barişê dixwazin, ti ca dayîk şerî naxwazin. Sipas. Xêrhatina dayîka tev de dikim. Dayîkê barişê ji her çar parçeyê Kurdistanê îro hatine vê dê ji bo barişê, ji bo aşîtiyê, ji bo wekheviyê. Em dêjin serokê me 27 Sibatê mesajek şiyandiya. Em dê bila ev mesaja serokê me ne ji tirka û ne ji kurda li erdê nekeve, bi keyfxweşî kê barişa me çêbibe. Banga me ji dayikê tirka re jî heye û ji dayikê kurda re jî heye, ji dayikê her çar parçeyê Kurdistanê re heye. Barişê bixwazin destê xwe bidine hevdû bê bes e, bila bes xwîna zarokê dayika birjihê, bes kezeba dayika bişewtê, bes hestiyê Zarokê dayika sandiqa de werin bikevine destê wa de bes e me heta kengî Xwedê ne Kurd xilas dibin kuştinê ne Tirk kuştinê xilas dibin. Em hîvî dikin ku dewleta Tirkî jî gavekê pêş de bavêje. Serokê me tir rexê xwe nehiştiya, gerîlayê me çekê xwe şewitandin. Em barişê dixwazin bila ew jî barişê bixwazin, bila li gotinê xwe bi xweyî derkevin, bila îro Erdogan û Baxçelî li gotinên xwe bi xweyî dernekevin, vêce nema baweriya dayika jî bi watê, nema baweriya ti dewleta bi watê, serketinê ji we re dixwazin, serketin îşallah ya me ya, qeweta Xwedê. Selama Reis. Ez selama Xwedê Apo her çar partiyê Kurdistanê re dişînim. Em îro li vir tew ne konferansa me hebe ji bo ji bo barişê. Em vê barişa bi vê rengî dixwazin. Ocalanê were. Di meclisê de rûnê, bi Apo re rûnê wê dawa heqê xwe bike, dawa heqê xwîna van şehîda bike. Em ê dawa heqê dawa heqê xwe bikin. Em ê dawa çanda xwe bikin. Em ê bi vî rengî em ê dawa heqê xwe bikin, di meclisê de dawa zimanê xwe bikin, dawa kimlîka xwe bikin. Em Kurd in, em dawa kimlîka xwe dikin, dawa zimanê xwe dikin, dawa çanda xwe dikin. Çanda me çi ye? Çanda me bi irqa me ye. Wisa ne birî. Em ewî dixwazin. Em dibêjin bira serokê me were rûnê li ce Erdogan. Bi vî rengî wê em ê barişê bixwazin. Divê bira alikî barişê dike, alikî divê teror, alikî her bi her rengî dileyîze. Dîsa jî ez selam rê ser her kesî selamê xwe dikim û hemû bi xêr ser çava bi xêr hatine bi xêr xweşî înşallah azadî biratî xwiştî. Hadê. Serketin, serketin. Na dayikê aşîtiyê gişa dikim, em dayikê aşîtiyê ne, dayikê barişê ne. Em barişê dixwazin, em aşîtiyê dixwazin. Ev îsa serê 50 salî em dê bariş, bariş, em dibê bira qetê ev şera. Seni bu tarafa alacağız. Em dê bira şera here, em şer naxwazin, bira zarokê me bes bimirin. Em dê bira zarokê Kurda ê Tirka ê ê Ereba ê çi dibe dayik dayik e, bira kezeba dayikê neşewite. Û em dixwazin hefsiyê me giş hefs û zîndana derkevin, em dixwazin Serok Apo azad bibe, em azadiya Serok Apo dixwazin û Serok Apo destê xwe dirêj kiriye, dewletê jî Bexçelî destê xwe dirêj kir kêfa dayika gişa hat. Me got yanî ji bo vê surêcê em giş kêfxweş bûne û zarokê me sîlehê xwe şewitandin, ê me me sozê xwe bi cî anî em bende sozê wan e. Weydê silav û rêz, serkeftin ji me re. Ji temamê dayika re Miletê hatine ji temam erdê em xêr hatine, serçava hatine, înşela taba me, keda me li erdê nekeve. Me tema bedêl daye, ev însanê vê dera kesî bedêl nedayê tune. Her ke yek û du perçe canê xwe me wenda kiriye. Welatê me yê, axa me yê, heqê me yê. Em dawa tişkî li kesî nakin, dawa heqê xwe dikin, axa xwe dikin, zimanê xwe dikin, nasnama xwe dikin. Em vêya dixwazin, vêya heqê me yê. Biha wê xweşî bide baş e. Birêz Abdullah Öcalan destê xwe dirêj kiriye barişê bira ew jî kê ji gotina xwe venegerin bi cî bînin. Bi xweşî nedin ew ê zorî wê bê dan. Ev ê ya wê bibe bira baş zanibin û silavê min ji gişar heye û sebirê Xwedê bide me teva û ka wekî dem çi bibêjin. Înşallah wê çê bibe û serkeftin a miletê Kurd e, serkeftin, serkeftin ji miletê Kurd re. Emanetê Xwedê bimîn xweşî. Hêrêya wan.